Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di kongreyeke rojnamevanî de azadkirina Şingalê ragihand. Barzanî ku bi xwe serpiriştiyariya operasyonên azadkirina Şingalê dikir, rizgarkirina wê deverê li xelkê Kurdistanê pîroz kir. Roja dîrokî de dastaneka mezin hate tomarkirin li ser destê wan qehremana û ez lêre li Şingarê mizgîniya rizgarkirina Şingarê bi gelê Kurdistanê radigihînim. Pîroz bît ev serkeftine li gelê Kurdistanê û li xanewadê şehîdêt qehreman û bi taybetî li xwişk û birayêt me yêt Êzidî. Di operasyonên azadkirina Şingalê de du ji pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê şehîd ketin û çarên din jî birîndar ketin. Barzanî jî got ku azadkirina Şingalê bi xwîna şehîdan bû. Ev dastane hate tomarkirin bi xwîna jimareyek pêşmergêt qehreman. Cihê şehîda behişta berîne înşallah û îviya çakbûneveka zû dikem bo birîndara. Gelê Kurdê qehreman, gelê Kurdistanê. Me we'd da û me we'dê xwe bi cih îna. Li ser pirsa rojnamevanan derbarê hebûna hêzeke din li Şingalê, Barzanî tekez kir ku ji bilî hêzên Pêşmerge rola ti hêzeke din di azadkirina Şingalê de tune bû û ji bilî alaya Kurdistanê ti al nayên bilindkirin û got nabe ti hêzeke dagîrker li ser axa Kurdistanê hebe. Pêşmergeyê Şingal rizgar kir û çi hêzê dî çi dewir nebûne û li xeyrî alayê Kurdistanê çi alayê dî nabî li Şingalê bêne heldan. Piştî ku hêzên Pêşmerge bi piştevaniya balafirên hevpeymanan Şingal azad kirin, alayeke Kurdistanê bi dirêjahiya 100 metrî li ser sayloyên li Şingalê hat bilindkirin û rengê reş ji ser wê derê hate rakirin.